Hingî ax bû ne beton bû. Û hat di vir de rûnişt û bangorî wî ji ber xwe çû hat. Îdî melê got û feqekî got. Vêca ez Hecî Elî me, Hecî Eliyê mala xalo me. Zêlî wextê ku ava bûyî hingî ji xwe em nebûn lê bavê me hebûn, bavê me û bavê te mesela kalkê me. Digo ev der ziving bû wextekî. Digo ziving bû ev êsî û xerabe nîwa heywanê xwe tanînê. Ava kaniya û sonavê belkî te bihîstiya. Ava kaniya û soaqerîsî bû ev deng bû. Ev kaniya ku vê gavêtine gund, eva gavêtine gund kanî ke xurt bû. Ê ku dihatin çûne zêwa Sêbilal. Devê wê kaniya av dixwarin, av ji xwe re cê dibirine Sêbilal. Ava Sêbilalê şor bû naxweş bû. Ava qerîsî ji vir ji xwe re dibirin. Ji wê ve jî got vegeranî ê nevê de ava qerîsî vexwin. Ev mêrga me hingî ne weke vêga bû. Ev mêrga me hemû dehl bû. Ev zarok jî ev çûçkin neye ku vêga hineke mezin heban li vir. Hemû spîndar û avî havî wextî bacan bûn, fasûlî bûn, pîvaz bûn heya berjêrî ba berihê bûban. Çûban ser vê cadan û. Îdî gov kaniya vêtine gund em milkê vî rixî hebekî ji ber avê malûm e dartamê wa hişk bûn. Vê de tiştê goyê berê ji me re digotin. Digo ev der ziving bû. Digo wextekî xeraben ya xerayê benan zevnet naskêne nac êsê wê de ya. Êsê jî va mesela milkê me wa serê vî warî dikê hevbakan ya wisa. Digo zivinga wa bû heywanê xwe û tanînê. Ê cezakê dibe yekî gew kewgêrî yekî kewgêrî hate va de kewgêrî berê hebûn kewt vedan. Vê hate va de li vî çiyayê me kew ewt vedan yanî gundî xerabe bû kes tê de nebû. Vê kewt vedan kewê xwe vedan meyza hate ser kaniyê ava qerisî vexwar. Ava qerîsî vexwar meyza ku avek qerisî û hingî avê me xilbe bûn ne weke vêga bûn. Avê me hingî ne weke vêga bûn a xilbe bûn. Meyza li hesabî hat kêfayî jê re hat. Kewê xwe li va da vedan rabû fikrek û ê kevin wilo ji me re gotina. Gotina wilo. Temayî kete qelbî wî de, ne ne malî wî bû, ne milkî wî bû lê xwedî jê re ne bavê xwedî bû. Wê rabû got li ev e baş e ku ez vê bikim. Ev tora xwar e bej û berê ev av vê tora xwar nebûn. Yanî ev qeza min diya dî. Av lê nebûn, av lê nebûn çal bûn, ava çala dibexwarin, wî wextî ava wa xilas dibû, dihatine va de ser avê. Dibê rabû got wela ez ê çim ez ê vê zivingê ji xwe re firoşim. Damkî xweyî bû, temayî jê re çêbû. Dibê rabû çû Helexê. Helexê te dî ew tarka jêriye ba caretê Helexî na. Çar bav hatine deketine vir. Dibê çû Helexê got ziving gemine xweş heye li vê sirtê ava qerisiya cihê heywêna a bêxwediya Gon bikin ez ê firoşme we. Ê wa jî xerîb bûn, ma ji ku zanîbûn neya wî ya. Wa jî got baş e bi çiqasî werhasil em ê bêjin gora vî wextî em ê bêjin got got 500 milyonî, 500 milyonî. Ewa perî danê got li ku dirê û zêliya û nîzêkî êsê xerabê benaya zivin getênê de heywanê xwe tên lê xwediyê wê nîna. Ewa pere danê û çû. Ji wê de derbas bû Kevirzê. Kevirzêya ke te nedît bê navê avê gundê Gohawinê lê ya. Navî tine hizkiriya. Çû wê de jî got zivin kemil vê sirta banî haya ava qerîsî tê de ya malûm e ew torebej bû. Temaya avê dikirin. Zivin ke xweş e cihê heywên a, ava qerîsî xweş a. Yanî got herin hûnê heyatekê lê derbas kin. Got bi çiqasî ji wa re jî got bi hefsedî mesela. Wa jî pere danî. Çû Kefsûrê, Kefsûrê ji Kevirzê wê de ya. Ji xwe vê ke çar bavê ku di vir de rê de pê jin bê kî û kî ne. Rabû wilo ciware jî got. Wilo ciware jî got sedê xwe zêde ji we jî sta ew ciwar jî sta 800 milyon ciwar jî sta em ê bin perê hingî perê hingî malûm e 100 milyonê hingî bi 100 milyarê vê gavû. Ewa na jî kirî. Çû Heskalê milkê Heskalê ya jî vê de hebû. Vê ga cihê reskî wa heye yekî gundiyê me kiriye lê mala Ê mala Restem bû, mala Îzê Restem hebûn. Got mala Birhik. Ewana jî li wê dê jî got, li wê dê jî got wa jî hinek cê kirî. Wa jî hinek kirî hema perê hemû stadin û viyê got firot lê da çû binya xetê. Pêşkû vehat kewt vedan gozaçikî kir ji xwe re firot pere stadin çû binya xetê. Ê binya xetê hingî mehkûm lê xilas dibûn. Firarê va daye eskeriyê ku neçûbane eskeriyê çûne binya xetê li wê dê xilas dibûn binya xetê ne weke vêga xerabe bû. Ew wîna firot û perê xwe birin çû wey re rojeke îna weke em ê bêjin siba rojeke îna ev gundê ku çûye firotiye wa dibê em ê çine wela ew zivin me kiriyo em ser de neçûn ka dûrmayê çilo me perê xwe dan û em ser de neçûn. Roja înê tên. Her sê çar gundê ku kirîne tên dibe em ê çin zinga xwe bînin meyzên. Tên kes tê de nîne malûm e. Her hema her sê çar gund lev dicivihin. Her kê sê zilam çar zilam bê çend wa hatine wer hesê. Ew dibê ku rûn çi kesin hûn hatine çi alê min hemû ciyê gundê min diya dê ne hevdu nas dikin. Ku rû xêr e li vê dê wela ma ev zivin kiriya Ma got me çim bê ka îşê wê çiye ma darê zivinga xwe. Kuroyê heska ê kivirzê jî bê kuro ne me jî kiriye me zilamkî hal û hal û bû got bi hev qasî zivin kem haya me jî kiriya. Ha kuro wela firotiye me jî me jî pere danê. Çû kefsûrê çû kefsûrî jî hebûn. Kefsûriya gola hate cem me wilo gotiye me jî me jî kiriya. Çû heskalê heskaliya ku heskal jî hatibûn. Her çay bi hevdil vê dê dît. Hevdu dîtin, hev nas kirin û hemûka pere dabûnê. Evî zilamê got zaçik jî perê xwe birin û çû. Lê belê zilamtî berê hebû, însanetî hebû, ne weke vêga bû. Ne vêga însan tema weke vêga tema kar bû. Got heyra zanê çilo ye got herê. Zilamê hingê bi aqil bûn, eşîrtî bû. Got heyra vî kurî însanekî rûd bû, kewgêrî bû em nizanin ji ku bû. Perê me birin çûn. Kî ji me ji vê zivingê mehrûm bibe pirî wî çûn. Êca heyra madem kî feneke xwe bû li me kir, em ê vê zivingê her keskî em ê her keskî sê çar malê xwe şênê û em ê tê pev ortax bin, her keskî li gora perê xwe em ê qisim kin. Wilo jev safî bûn. Wilo jev safî bûn î de çendek ji Helexê hatin. Ê gav tarka jêrî Helexî na. Çendek ji Kefsûrê hatin. Ev tarka banî camiyê banî ve Kefsûrî na. Ev tarka jêre ber cada xwar mala Axo na dibê mala Axo. Bavkê mala Namet jî bavkê we û mala Xelef a. Mala Namet belkî tu nas nakê bavkê we mala Namet in. Mala Elî mala Xelef. Pismamê hev dihatin ew mala Namet in. Îdî malûm e ku ketine gund de ev her bavê we bûne serwerê gund. Ew meznatî wa li gund kir. Îdî her dikeve paşê partîçîlix çêbû ser mehrê ser filan ew ji ber hev rabûn mala Xelef û mala Elî. Mala Xelef hav xaniyê piştê me Hesenê Xelef hebû. Bavê kurê wî par rehmet kir Hecî Xelef hebû. Ebdulwehabê ew jî hat wextê tehzî min vir dît. Werhasil û mala Elî jî Hecî Reşo bû. Hecî Evdê bû birayê hev bûn. Sofî Hisê bavê vî Hecî Ehmedê wê Muxtar Hecî Ehmed te nas dikirî ser rehmet. Bavî Sofî Hisên bû. Xwedê jê razî be vê genhayê cinetê de ya. Î bi reh jî bû û muxtariya belaş dikir û edaleteke wilo di gund de dikir nedihişt yanî zerer bigihê kesî. Tembiha ziya nadikir ne weke vê geberdê berdan bû. Û Wusif jî bavê vî Hecî Remezanê kalkê wî Hecî Remezanê wî Hecî Remezanê ew jî kurapê we ya. Ew jî kalkê wî jî Wusif bû. Ew jî birayê Hecî Reşo û birayê Hecî Evdê wa bû. Ev kalkê wê Osê jî ew cihê wa bû, ew jî ji wa bû, ji mala Elî bû. Wilo bira makê wa bû, ne birayê kur apê wa bû. Îdo wir hasil zêlî kete destê wa de, kete destê wa de miqdarekî çend sala heta ku te dî vê cî ev ev pkk mesela em dê pkk heta ku ev pkk rabû. Êdî ev pkk ku derket hate va de ewil va de li gunda wa digerehin filan. Ê ku malûma muxtar bana, terefdarê dewletê wa bana ji wa diantadin. Hingî ev telefonê ha jî nebûn, ev telefonê her kesî ê mala jî û ê jî ba jî nebûn, têlsizeke muxtara hebû. Têlsizeke muxtara hebû, ev xaniyê ku niha çê dikin xaniyê Hecî Ehmed ew bû, ê ê bavê wî. Êga xerab kirin ew nav yekî dî nav dosayê de çê dikin. Êdî Hecî Ehmed jî muxtarî dikir, welehî baş bû, kerî wezîfa xwe dihat, yanî ji gund re yê qenc bû. Saxlik ocaxî got bere vê gund kî vayê we êsê cem me xilbetir jî bû neda êsya anî zêliyê. Ya vê gava binya mektebê saxlik ocaxiya me kevna. Hemşîre kat ketiyê xwedê yanî ji textoreke ozel çêtir bû, textoreke baş bû. Sê sal ew jî li vê dê ma ji Urfayê hatibûn Swêrekê, Swêrekî bûn. Ew bavê xwe diya xwe hatibûn çend sala duê dê dema em xwedê diçûne pîrekê ku doxum dikirin diçû bawa û yekî nexweş ketivana werhasil a baş bû. Ê di sê sala ew jî li vê dê ma ku ev tirs li va de çêbû. Hecî Ehmed jî rojekê neyl mala pîrekayê Zemrot nas dike mal bûn ew têlsiz li mala wa bû. Hatin lê pirsîn ku ka ka muxtar Ku muxtar çûye Batmanê ney mala. Ew têlsi yanî reşê mexrebê piştî reşê mexrebê bû ema ser şîva wa de bûn gurultî çêbû filan çiye çiya. Golo hinek hatin muxtar pirsîn muxtar zem nekirin têlsizayî qut kirin têlsizayî birin û û re hasil têzis birin û îdî çûn fana malûm ê çiya bûn em nizanin birin. Birin îdî Hecî Ehmed di wê derheqê de fikar kirin, fikar kirin malûm e heqlî bû. Îdî rawû mohr da vî Hecî Husênê muxtar vê hatiye Batmanê. Eva xelkê we mohr bi emniyet xal û xarzêtî danî. Got heyra me bi era mohra me bi te re bê heta ku wextekî em li gund vegerin. Yanî got xwarziyê me wî wextê ku em pê hewce bûn dî sey mohra me dê me. Êpa dinya îro tî bînê bê çilo firsetçî çêbûya. Mor du sal sê sala kir vê paşê Qasim ev Qasimê wê kiramê we bû jî Qêsim daw kir got ez ê muxtariyê kim ya me mala Elî bû filan ev yê Hecî Husênî neda. Neda wer hasil got em ê dîsa pelikê birra em ê sindoqê xwe dênin. Anîne ser bi serê jî apê wê Hecî Silo hebû. Ev xaniyê piştê me yê wayê vêga xera bûya, Hesen û Smaîl kurê wî ne. Hingê Hecî Silo Hesemiyanê vî gundî bû, mezinê vî gund bû. Çû balê Goxalo, wî di axirê raştine sîleha jî çend ke raşte sîleha Goxalo Qêsim re nekin, ew nekin, nexwe ku rahê ku jê re gotibin ew kirbana Qasimî Qizimçikê. Bera ez ê muxtar bim, we vê carê got meaşê qurûçî, ew bi xwe jî bû qurûçî û muxtar bû. Got me meaşê xwe sta em ê em ê zê heqê qasî meaşê yekî dine te jî ji te re jî qenc e. Werhasil Hecî Sil wilo razî bû. Razî bû vê paşçê got ne wilo derket meaşek di do danê û vê paşçê ne wilo derket. Êdî rabû Hecî Silo poşman bû pana mohr bû kete destî ser xwe çêkir. Wî de wî jî sê çar sala kir. Sê çar sala kir heta par heta vê dewra niha ku çûyî. Êdî xwarziyê wî ev Heme Nûriyê vê terajê jî xwarziyê wî bû. Xwarziyê wî Hecî Hesênê bû. Îdî wî bi Heme Nûrî jê sta vê geyî destê bi Heme Nûrî de ye îro ew muxtarê vira. Baş ne xirab e va rê miyê nava gund wa dixebitê va riya çê dike ev taziya evî çê kirin erê misilmana pere dan misilmanê weke hazir e wa xêra xwe kirinê lê wer hesib bû sebeb lê sebebî. Êdî mesela zêliyê halo ya. Malê zêliyê heta niha hemû bi kevira û kilsê çê dikirin. Ev talanê ku tu dibînî evê Palamût Axaçî nînin. Min bi xwe di êtûn şewitandina. Ev xaniyê min vê gahiya bi kilsê ne, bi kilsê û nikarê ne, nê çemento ne. Wextekî ha ji va talanê ha hemiyê bi dev heva dim ê têra ê malkê ji têrê nedikir gelek dixwar alfê êtûnê gelek dixwar. Avê ca Êdî me êtûn dişewitandin, êtûnê kilsê me dişewitandin. Î vî wextî payîzî hat vî wadê salê de çilo birin, ew çilo heta sor bûbana, hişk bûbana. Ku hişk dibû, ku dinya hebikî wilo hînik dibû, êdî şêvkî yê bakine hingî ne alo bû, ne pera bû. Yanî wilo gonlî. Î bêjine mala hemû sibey kuro mala filan kesê ku çê kiribûn xurde dabûn niha em dê xurde ev çiloyê ku dikirin me digot xurde êtûnê. Î bê sibey mala filan kesê êtûna xwe şewitênin. Her keskî mala xwe ê gupkêrî ne darkê di guleh çê dikirin û çilo hemû tayîn di çavê êtûnê de hebûn. Î ber vê çaviyê dênin ji vir û heta bab traktora ha û qasî dine pişt hev bi mila bû. Mil wilo kevir dikirin bûne taxe û tanîn. Ber çaviya dî ji wil qasî 40 50 çetelê wilo çê dikirin mesela du metroya dirêj. Î di wana hineka di da devê êtûnê çaviyê wilo şebakê wilo got çilo tê ve çûbana yek li vî rexî diştin yek li wî rexî diştin. Wî dê yek di doyî kevine devê êtûnê yekî li vî rexî yekî li wî rexî û di do jî î çilo dine dest hev û dine devê çaviya wê şebaka êtûnê û evê dî jî va sema sûrmîşî êtûnê kin. Ê malûm e agir di hundirûyê de dileyîst. Êtûn jî wilo çê dikirin yuwarlek ji xwar binê fireh bû hin û hin û hin û hin û hin û hin tewadên heta tanîne hev wilo kevira. Ne got qalib jî dayîn, hostayê we hebûn, zanîbûn yekî pêparî bû digot Hemedkê pêparî wî çê dikirin. Ew ê tun çê dikirin wî qehvê de kêlikê nîvê qehvê wê de çikênin. Êdî wextê heta ku zor didanî digot kengî êgir avête wê kêlikê, rimî avête wê kêlikê sor bû, hingê êtûna me em zanin ku şewitî. Î de bûyim qamî êtûna şewitên. Got şewitadin, malûm e payî jî dişewitadin. Ew kevirî heleh in. Ew kevirî weke vê kirêça ku wê galdevera çê dikin. Ew kevirî bine kirs, bine kirêç û îdî wextê baran payîzî baran dihat barana payîzê me digot sertelbîs. Got dihat li wa kevira dihat fişehan, fişehan dibû kirs. Bi wê wê kirêçê û û û nikarê ev nikara spî, topraxa spî heye. Ew çê dikirin weke niha ku vê çemento û qûmê tevlî hev dikin. Ew jî nava wê î vedî tevlî hev kin ji wê kirêçê du kîsa sê kîsa avêjine ser mesela wê nikarê weke vêga çemento û qûmê bêçiqa mesela îcab dikê. Wî deyî lev xwên lev qulibên qulibên ew kirêç û nikarî tevlî hev bê Eva sala bi çemento derketiye. Ew mesela çilo çi bû? Mesela çilo te got? Mesela çilo ji bo ew kevir pê şewitadin. Pê nava xanî de agir pê dixistin. Ne di nava xanî de ew çiyê me çê dikirin. Ew êtûn li çiyê bûn. Li çiyê bûn kevir çê dikirin me tedî me ku kirine êtûn. Êtûn weke kokela çê dikirin. Weke kokela çê dikirin bûyî çiloyî ew kevirê ku li êtûnê dikirin heta wê kêlka ku ez bi serê wê de dirakirin Ew bi himeta ê girt şewita din dihela din dikirina kirê dibû kirêç. Ku dibû kirêç payîzî ku barana payîzê hat ser telbîs ketin ew baranliwa dihat ew kevir dihelehan ew kirêç difişeha difişeha hûr dibû. Êdî biharî xelkî stanî haziriya xaniyê xwe kê kevira êrin ev kevir hemû me ji çiyê tanîn. Ev kevir ne guha di nava gund de bûn ne guha li vê dê bûn. Ew kevir me ji çê dikişadin, me hazir dikirin, didanîne, tanîne mal, em ê nikarê jî ênin. Mesela hezrê tonekê, du tona nikar em ê ênin. Wî de got bû bihar î bêje ev temelê va xaniya ne weke vê ga bi demir dagirtin. Em î va temela kolin xazima û kûrekê paqij kin heta me gihatbana latê. Late la temelê wa bû. Vê ga îro ev demir û betonê dikine temel. Yanî hezrê hevqasiyê erdê ew kin temel û ê wa tê de rast kin îdî dibê temelê xaniya. Hingî me digihate latê ku me negihatbane ser tehtê malûma xaniya xwe nedigirt. Êdî hineka aqre çêdikirin hineka nebdara aq ha vê gav aqra va camî ha ev camiya kevin aqra. Eva dî tirê mesela bi qalib çêkirine va nû. A vê cihî dî hineka dikire aqir bi wê wê kirêçê dikirine aqir ha ew qalib dikirine bin. Qalib ji heriyê bi dara çê dikirin weke niha va qalibê ku niha bin tablê re çê dikin nîna. Î qalib çêkin û heriya bakirine pîrekê gund dihatin lê digihane hev. Herî çê dikirin dikin ha tepkê wilo weke wa çikê ku şêriya carê çê dikin wa kozî dana. Tepkê wilo ji heriyê çê dikirin û wê ca hostayî li ser bê û î dine dest û î wilo dênê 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 ser wa dara li vî rexî wî rexî heta ji tepika wilo xitim kiribana êdî hêj nû sibey hosta î ê vê cê xwediyê xênî pale dixwestin pale dihatin î wê xercê wê kirêçê wê nikarê tevlî hevkin xine Weke vê xerca ku niha xerca ku niha çê dikin. Xine xerc û î diha bi wê ew kevir lê dikirin lê dikirin lê dikirin heta ew aqira xwe te anîne hev. Û aqira xwe te anîne hev mehkê 20 roja ew qalib di bin de dima hal û tavikê ew kê ziwa dibû ne bêgir. Ziwa dibû ku ziwa dibû hezrê ku zanî bana ziwa bû kirêça wê hişk bû weke niha qalibê bin va Tabla. Îdî wa ew darê bin jê dikirin, ew tepkê axê diketin, wî diaqir dima wilo rût. Ew ê aqira wilo çê dikirin. Ev ê dî vê geweke vayê me ev jî, ev ê dî jî ê me ya. Me dîwarê wa çê kirina, ev darê spîndarî, tîrekê spîndarî me ser wa danîna û ser wa tîreka vê de texta, texta me çûlkerdosê xîzar dikirin. Xîzarçî dihatine vê dê. Îdî wextê febrîqe çêbûn me dibirine kerdosê dikirine tep, îdî tepê yek bost ê du bost yê hin vê cewa tepa ser wa tîreka din bi bizmara. Lê din yanî ev yê tawanê bûn. Ev me digot tawan. Ew navê wan tawan bûn. Êdî vê ga ê ku wilo ser tîreka na û dî hemen dîsa beton ser wa rûkirine. Vî zemanî dîsa beton ser wa rûkirine. Ev ê ca ew hinek tîrek in û hinek jê ku aqir in heme ê aqir jî bin ê teble jî bê ê beton ser wa rûkirine. Ha. Alê gunda wele diteab in bi rastî diteab in. Ber heywên re dibezin nav îro diçine behîva mesela hê paleya ma bi destêya destaya Alê gunda teebê lê wele xêra gunda zehftir e çimkî yê diçê. Pêxemberê Xwedê aleyhîsselatu wesselam hej ticaretê kiriye gotiye bereket ticaretê de heye ticareta bi helalî ne weke ya vêka ku dela vêra dikin û hej jê zireetê kiriye. Zireet jî ji ber ku xêr jê diçê. A weke va rezên berê ha ev simê got bi qamilî gund te mecda dibane hemû rez bûn. Hemû rez bûn ji ber ku hal û xelk çû kete bajar ra ji wê qerehan. Wela rehmetiya Hecî Reşo ji xwe aniya û kalkê te pêşberî hev tev de ser banekî bûn. Mewîjê wî du ton, sê ton, çar ton wextê difirot ji Midyadê dihatin gomela Zêrikê fileh bûn. Dihatin dikirîn du ton, sê ton wilo ser hev de digermixîn hingî hebûn, hingî dihat. A mehserê wa li vê da bi kamilî gund bûn em dê pişta kaniyê mehserê wa li vê dê bûn. Bereketa hingî zeh bû ema Miletê hingî jî behtir bêtir erd emel dikir, bêtir emek lê dida. Vê cû vêga çûne gênc û mênc çûne em yextiyar mane wela vêga milkê mala me bi xwe. Yanî em deh 15 kuflet bûn îdara me li milkê me bû em carekê neçûne îşê dinyayê. Me keçikê xwe neşiyadine fistiqa me neşiyadine matota hingî pembû jî diçadin. Erdê me hebûn, rezê me hebûn, aviyê me berav hebûn, vêga jî aviyê me hene xelkê çadine wilo ji me xwe re dixine bacan, dixine pîva çitê wilo. Ema ê me kufleta min têşê vêga li Batmanê ye mesela ser textoya. Kurê me li Edenê bo sa febrîqe îmamî bû. Ev ê wa kevin nas dikin ew Evdilwehab ew di nas dikin. Emeklî bûye hatiye Batmanê ew piyeka xwe hatine Batmanê vêga kufleta me jî li balê ye. Bê Mela Şîrîn belkî li wa de ew nas dikin tê taziya, çê nav taziya. Ê nayê, nayê werê va de jî îş pê nabê, kar pê nabê. Ê ka ez ê çi kim? Û diya dime bi nîvî vêga rezê xwe min dane bi nîvî, erdê xwe min dane bi nîvî. Welaî bi hîvê ma Ez heq li wa dim kesaxê rezê xwe bi heq dima ajotin, em dine bi nîvî vêga çinin. Ha mala ha bi hîvê me çinê, simaqa me hebû ha va ba zîyaretê vir de simaqa me ya. Bi nîvî çinin ji me xwe re, nîvî meseleyê dine me nîviyê ji xwe re firoşin. Zê kaniyê vê dê mişor bûn. Timamê dora zêliyê kanî birk û ew bûn, av bû. Ji va torê xwar hingî ma tişî bû, pas danîne zêliyê ser avê, li va dira bîrik dikolan, li va bestê xwar. Ev tor hemid hatine zêliyê. Ber siha payîza dihatine vêr. Û xwar zî gihîştima zêliyê nîne. Carê rez û ew bûn, behîv bûn, rez qelehan kesî ku baximê li wakê nema. Qelehan carê rez di derê pîs de didanîn û dera qenc dikirina erd. Digot deal bike dexlî me jê werî. Îro vê ca ew rezê di va kaş û kendala de ji xwe qelehan. Ê hew kes karê bikolê kes nema hemû bûne talan û belalûk û çiya. Û ê dera qenc jî vê ca dideynin. Hê çend xerzikî danîn ew jî germa îsal şewitîn wele naxwe ew xweşik bûn. Û kesî ku îş bike carê ji vir heta bi dora Dêrkvan û Hermêsê em diçûn me çandinî dikir. Îro nema li ber gund kes diçînî. Dinya de te gîş bi xwarzî. Ma halo bû carê. Hewa vê va dehlal me dida weke perwanê. Îro tî binî hemû bû hişkayî. Ê çi bê bi avayiyê ya. Îro ê sêw kirkin mesela van milet tê heya cihê wan nê xweş jî bê bi mileta xweş e lo. Ê me cihê me xweş e milet kes tê nemaya.